Di rojeke weke îro de beriya pênc salan, qehremanekî pêşmergeyên roj tevlî zincîra pakrewan û nemirên Kurdistanê bû. Giyanê xwe kire qurbanî di ber milet û xaka Kurdistana pîroz de û rê neda dijmin û hovên serdemê derbasî xaka Kurdistanê bibin. Roja 21 ê meha heştan 2014 ê, pêşmergeyê leşkerê roj Behrem Murad Silêman ku bi tîrêj dihat naskirin li bereya Bendava Mûsilê li gundê Sehlec yê ser bi Herêma Kurdistanê ve di şerê rûbirûbûna çekdarên rêxistina DAIŞa terorîst de û berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de şehîd bû. Şehîd Behrem di sala 1993 an de li gundê Helêq yê ser bajarokê Girkêlegê ve li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Cihê xwe li hêza yekê Pêşmergeyên Roj digirt. Ji destpêka damezrandina Leşkerê Roj di şerê rûbirûbûna DAIŞa terorîst û dijminê Kurdistanê, bi dehan Pêşmergeyên Roj şehîd û birîndar bûn, destanên lehengî û qehremaniyê û xweragiriyê wekû çawa li Sihêla û Eyn Uwês tomar kirin û navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka Kurd û Kurdistanê de tomar kirin.